Zêdebarî xirapiya rewşa derûnî ya rizgarbûyên destê DAIŞ, jiyana nava kavilan da jiyan gelekî bi zehmettir kiriye. Muradê xêzandar mîna dehan xêzanên awareyên Şingalê digel xêzana xwe li roja sê aba sala 2014 dikevne dest çekdarên DAIŞê û piştî şeş mehan dihêne azadkirin. Du ji wan tûşî nexweşiya derûnî bûyne û niha di nav kavilan da jiyana xwe derbas dikin û dibêjin jiyaneka pirrî zehmet û derdeserî di vê germa havînê dibene ser û rewşa wan ya derûnî xirab e û jiyana wan jî di kavilan da rewş gelekî xirabtir kiriye. Qulê ez seqet bûm, ta niha jî seqet im, elaca elaca jî pêk weyma ta niha. Eyalê me celdê lî daye ber binê mal de ev çar sal e wellahî ew ne xelwekê nemeşiyaye. Û bawer bike halê me yanî axir derê wley nexweş e yanî dira nîne tiştek nîne em çi li xwe bidin. Yanî em çi li bar wî textorî heştî hezarî heftî hezarî elac ji me re nivîsê. Kemiya me nîne çin bînin. Xelef Uzêr û xêzana xwe jî di nava kavilên netimamkirî de jiyanê derbas dikin. Li ser hemî zehmetiyên jiyana xwe weke ew dibêje ya ji hemiyê zehmettir ew e ku rojane çaverê ye roja xwe derbas biket û xudanê kavilî daxwaza derketinê ji wî neket. Ebû di sala ma milkê xwe warê xwe tiştê xwe xir hunda kire kes alîkariyê ji me re nake kes minteqa me rizgar naka vaya bû di sala xwedê heke êxsîrê jî diban êxsîrê diban ecem ban hîç na mirov hinik jê re kiribû vê halê de yanî halê me dibînîn ewa ma û keç û jina bû di sala li destê wan zalima de. Nivîsîngeha Baba Şêx hikûmeta Iraqê û herêmê bi kemterxem dizanît li hember awareyên ku di nav kavilan de mayne û daxwaz ji aliyên peywendîdar diket di hewara awareyan werin. Ev guneh û ev nexweşiya ku bi serê xelkê jî têt ji dû yanî êk jê bêpûteya hikûmeta Bexda, bêpûteya hikûmeta Herêma Kurdistanê, bêpûteya yanî Umemul Mutehîda, bêpûteya gelek cîhatên resmiyên duwelî êt îqlîmî. Her çend çendîn cara bordê karûbarê mirovayetî li Duhokê ragihandiye, wan cih ji bo awareyên nava kavilan de heye, Lê ta niha awarên sinûrê qezaya Şêxan di nav dikan û xaniyên kavil da jiyana xwe dikin û çaverê ne aliyek li wan xudan derkevît û dawiyê bi rewşa xiraba jiyana wan bînît. Tayîf Goran, NRT, Qeza Şêxan.